Silav û rêz li gelê me Kurd yên qehreman Rojavayê Kurdistanê yê ku îro xwe danaxin ji dijminê hov û şofînî necatperest yên ku dixwazin Kurdistana Rojava pûç bikin û beravêtî bikin û tune bikin û qeyran bikin. Ev tiştê ku çê dibê ne tenê dijî HSD ya û dijî partiyên siyasî yên Kurdî ne lê bi taybetî dijî miletê Kurd e û dijî hebûna miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye û dixwazin mafên netew û yên siyasî yên miletê Kurd li wê derê qeyran bikin, jev de bixin û Kurd bibine xwedî ne tiştek. Ji ber wilo îro tê xwestin Ku miletê me Kurd, hêzên siyasî yên Kurd Rojavayê Kurdistanê zanibin ku ev ev Kurdên herîdora cîhanê û her çar parçeyê Kurdistanê gava dirabin ji bo biratiya Kurdan tên weke miletekî di xaka Kurdistana mezin de. Nek biratiyan gela bi erebê şofînî necatperest yên Reqa û Dêra Zorê û li Sûrî. Ji ber ku ev nakê fêhm nakin ji mafê mirova, fêhm nakin ji biratiya gela, biratiya miletan, ev fêhm dikin îro tu ne weke wayî, zimanê te ne weke waye, xwîna te ne weke waye, nasnama te ne weke waye, wê te biperçiqênin eqliya û zihniya Be'siya û qewmiyên Ereb yên necatperest yên ku dixwazin her kesî ne weke wan a, çi Kurd bin, çi Elewî bin, çi Dirzî bin, çi Filih bin wa pûç bikin û pêlwa bikin û bêmaf bihêlin. Ji ber wilo îro miletê Kurd divê şiyar bê û hişmendiya xwe ji van tişta re her tim amadekar bê ji bo mafê xwe biparêzê û çawa xwe biparêzê ev tiştê ku çê dibê hebûn, hebûna Kurda dijî hebûna Kurda ya û nasnama Kurda ya ji ber wilo me dît ev tişt qewimî. Ez dixwazim bêjim çima Amerîka ev tişt çêbû, çima Donald Trump xiyaneta Kurda kir. Hûn dizanin ber ev ne cara yekemîn e Trump xiyaneta Kurda dike. 2017 de Trump dîsa xiyaneta Herêma Kurdistana Iraqê kir di çaxê referendomê de û piştgiriya wan nekir û me dît 2019 jî dîsa Trump xiyaneta Kurda kir ji bo berjewendiyên Tirkiya û hişt Tirkiya derbasî Girê Spî û û Serê Kehniyê bibe û Tirka bûne dagirker di wir de û berdewam in dijî miletê me û dijî hebûna we û niha jî me dît çawa dîsa Trump pişta xwe da miletê Kurd û da hêzên Sûriya Demokrat û xiyaneta miletê Kurd kir û dixwazê hêzên Sûriya Demokrat bihelênê û tevlî hikûmeta Sûriyê bibin leşkerên yên terost yê DAIŞ bibin yên bi serperiştiya Colanî yan Ehmed Şera. Rêveberiya ji bo Kurd mafê xwe zanibin ez dixwazim weka Kurdekî li Amerîka ez dixwazim tiştin cem me hene ez dixwazim bêjim belkî miletê me û hêzê me siyasî jê fêde bike sûdê bigirê. Rêveberiya Trump dixwazê yanî ew dibêje dibê ez ê piştgiriya vê zê firsetekê derfetekê bidime vê hikûmeta Şamê ya demkî ji ber ku Siûdiyê û Tirkiya û Qeter berjewendiyê we ji vî tiştî hene û evna pêk tênê. Lê şert û mercê Trump ew bû ku Colanî û Îsraîl li hevdû bikin û Sûriya di pêşerojê de bibê endamê aşitiyê di bin plana Abraham de. Û ev nakê Şam vî tiştî pêk tênê û tenazulata dikê xwe dadixê ji Îsraîlê re û ji Trump re jî û dibêjê ez tiştekî naxwazim ji Îsraîl ew dixwazê Îsraîl jê razî bê û karibin ji bo bimêne ser desthilatdariya Şamê û Sûriya. Û ev tişt ji ber wilo qewimî dijî Kurdan Trump dixwest berjewendiyên Tirkiya pêk bêne ji rexkî ve û berjewendiyên Îsraîlê jî bi rexkî ve pêk bêne û berjewendiyên Şamê jî bi Amerîka re pêk bêne û Kurd bûna yê herî zeyîf bi vê tiştê ku qewimî li Parîsê. Lê wana bi hewer nedikirin ino Kurd li ber xwe bidin. Û û ev tiştê ku qewimî yanî îro behwerîk çêbû, mestir çêbû di hindir wê Washington de û di hindir wê Pentagon de û di Kongres de jî û heta di hindir wê Koçka Spî de jî û di Amerîk tevahiya Amerîka de jî dibêjin dibê ev tiştê ku dijî Hesedê Kurda bû ne ji berjewendiyên Amerîka bû, hişt Amerîka zeîf bê di Sûriyê de û ji ber wilo me dît çawa Colanî wanakê û hêzî înakê bi ser Tirkiya ve ji hepsên hepsçiyên û zindanên DAIŞ'ê vekirin û ew berdan û ev nakê me dît çawa endamê DAIŞ'ê li Reqa û li Hisiça û Dêra Zorê ala DAIŞ'ê dîsa bilind kirin û bi tekbîratê Allahu Ekber dîsa serê Kurdan jê kirin û êrîşî Kurda dikin û Kurda dixwazin wanakê tune bikin. Ev tiştê ku çê dibe dijî miletê Kurd e û dijî hebûna miletê Kurd e ji ber wilo divê Kurd şiyar bin û divê hêzên siyasîn Kurdî bêhtir çalak bin, bêhtir xurt bibin, ne her tiştî bihêlin birxê General Mezlûm Ebdê de û hêzên Sûriya Demokrat ji ber ku Şam û Şam dixwazê danûstandinê bi mesela Kurdî bike mafê Kurdan re bi zimanê leşkerî û kuştinê yanî. Ew na dibêjin bê pirsgirêka Kurdî nîne li Sûriya û mafên Kurda van min dawa diriya wê mersûma go Kurdên bê nasnama bê hewiya Sûrî hewiya Sûrî bi dest bixin û û Eyda Nîroz dibê utla û û zarokên Kurda li dibistanê jî wê fêrî zimanê Kurdî bibin bî çilo fêrî Îngilîzî ya Ferensî dibin nabê nabê zimanê fermî li rexê zimanê Erebî di Sûriya de rexê dîtir jî Ehmed Şera dibêje dibê Sûriya Erebî ye. Yanî Kurda tune dike, Kurda dixe Ereb. Ji ber wilo, ji ber ku ew dixwaze berjewendiyên Tirkiya pêk bêne yekemîn, yekemîn, yekemîn. Ji ber wilo ji Kurdan tê xwestin vî tiştî qebûl nekin û qebûl nakin Kurd. Lê divê Kurd istislam nebin û xwe netewên. Ji ber ku ku Kurd qebûl bikin tiştê ku Colanî dixwaze wê Kurd bê maf bimîn. Tiştek nagihê Kurda. Wê Kurd bibina bindest bindestê Ereba de û hovê Erebayê şofînî. Li rexkî dîtir jî piştî ku ev tiştê ku qewimîn û DAIŞ derket û kuştin çêdibê em dibînin hên jî hêzên siyasî Kurdî dengê xwe gelekî bilind nakin û zelal nakin di ragihandinê de yanî nama nama bişîne ji Amerîka û Ewropa wara bê çawa Sivîliyên Kurd têne kuştin û êrîşî Kobanê dikin û êrîşî sivîliyên malbatê Kurd û zaroka dikujin û keçika direvênin û malên Kurda talan dikin û dixwazin bigihina ava Diclê û em dibînin jî çawa rexê çelaxa hêzên Erebî şofînî û Ehmed Şera dixwazin rexê Rimêlan girkê legê wana Dêrikê bibin dest bixin ji bo Kurda û Herêma Kurdistana Iraqê qut bikin ji hevdu. Yanî bi çawa Kobanî jî dixwazin qut bikin ji Efrîn qut kirin û Kobanî jî niha dorpêç kirine dixwazin Kurdistana Sûrî ji hevdu de parçe bixin wê ji wan re hesan bê ku her tiştî bi destê xwe bixin û Kurda bidin kuştin û talankirin û wa ji xaka wa derxin. Ev plana Tirkiya ye. Rexê dîtir jî Tirkiya kar dike dibêje Amerîkiya dibêje dibê ez ne tenê dixwazim Hesedên xilas bibe û pûç bibe ez dixwazim YPG jî ew hêz ji ber ku bi bi ser PKK ve girêdayî ye dixwazim ez wa jî pûç bikim. Sefîr Thomas Barak ne Thomas Barak James Jeffrey dibêje ev du cara dibêje yên ku berê wadê cara yekemîn Trump serok bû te dît beşdarê şandekê Trump bû ji bo dijî terorê li Sûriyê. Ji ber wilo dibêjê dibêjê dibê na gava ku ma û Hesedê bi hevdû re kar dikir em Emerîkî zelal bûn û bi dengekî zelal jî me gotibû tim ti sozên siyasî ji bo mafên Kurda me nedaye wa em nadine wa û karê we hûnê şerê DAIŞ'ê bikin û û ev tişt ku me ev tişt neqeba xwe di hundir wê hikûmeta Emerîkî re me digot me digot ev hêzên Hesedê girêdayî ne bi ser PKK ve gelek Rêveberê wa û endamê wana ji ber wilo ji bo em Tirkiya nexeyîdênin û em Tirkiya aciz nekin û ji bo em berjewendiyên Tirkiya bi me re û di Rojhilata Navîn de taybet Sûriya de divê em her tiştî nedina van ti sozê siyasî nedina wana kê û em ê bes karê wa no şerê DAIŞ bikin û me dît Thomas Barak jî ev tişt got û hişkere got got karê Hesedê wek hêzeke. Dijî terorê xilas bû ji ber ku îro Şam dikarê vî karî bike. Lê rêveberiya Trump û Amerîkî giş û dostê Kurdan yên Amerîkî û endamê Kongres matmat man û ketina yanî dîtin çawa DAIŞ hepsa derket û ketine gihane wê behweriya no behwerî bi hikûmeta Şamê nayê bi Ehmed Şera ku piraniya endamên hikûmeta wî û leşgerî wî nakê timam DAIŞ in û qaîdê ne û îslamiyê yê herî gemar û qirêj û xeter in. Ji ber wilo niha ketina wê metirsiyê de ino Ehmed Şera nikare Sûriya kontrol bike, xaka Sûriya bixe yek, ji ber ku berjewendiyên îslamî cem wî bêhtir in ser berjewendiyên ku bibe yanî ê Sûriya birêve bibe wek hikûmet û karibê miletê Sûrî timama beşdar bin di vê hikûmetê de û dibînin çawa Ehmed Şera planên gemar dike dijî berjewendiyên Amerîka û Îsraîlê jî ji rexkê dî ve. Ji ber lo endamê Kongres soz didin û dan Lindsey Graham û hevalbendê xwe in wê kar bikin her du hizb Demokratî û Cemhûrî wê kar bikin ser mesela çawa mafên Kurda biparêzin di pêşeroja Sûriyê de û çawa karibin mafên Kurdan yên siyasî û weke netewekî bi dest bixin çi mafên çandî bin yan mafên siyasî weke tu bêje ziman û nasnama û beşdarî hikûmetê bibin û karibin cihên xwe yan bajarên xwe xaka Rojavayê Kurdistanê birêve bibin. Dibêjin yanî dinerîn hene nerînek dibêje dibêjin federaliyekê Bidine wanakê yanî federalî ji Sûrî timamî re û bi taybet ji Kurda re û ferîqekî dî ya grûpeke dî heye dibêjin dibê na ji ber Tirkiya divê em rêveberiya herêmî ya rêveberiya xwecihî yanî wek îdara meheliyê jê re dibêjim bi zimanê erebî û evna Ehmed Şera vê qebûl dike ya diduwa lê Ehmed Şera ji rexkî dî ve ew Tirkiye dixwazin ev Zimanê diplomasî û danûstandinê yê Amerîka li ser tekez dike naxwazin vêna bi Kurda re bikin, dixwazin bi zimanê bi dengê tifingê û bi dengê kuştinê, bi dengê talanê, bi dengê qeyranan bi çilo li Elewiya û Dirziya û Filaha kirin li Kurda jî wilo bikin ji bo bigihina Diclê. Û niha jî te dît em dibînin çilo êrîşî gundên Rixê Dêrikê, Rimêlan wana û û dixwazin bigihina Sêmalka ji bo Kurdistana Iraqê û Rojavayê Kurdistanê ji hevdû de bixin û Kobanê jî êrîşî Kobanê jî dikin û tawanên şer dijî sivîliyên Kurd dikin. Em hêvî ne yanî hêvîke me heye û ev endamê Kongres vî tiştî bi kar bixin û mafên Kurda biparêzin li vê divê Kurd jî tekez bikin danûstandinê bi Amerîka bi Ewropa re bêhtir bikin û dengê xwe bilind bikin bi mêranî û bi qehremanî em ji mafê xwe danakevin û em ti cara em qebûl nakin beşdarî di vê hikûmetê de yan em vê hikûmetê bipejirên qebûl bikin gava ku ev hikûmeteke îslamî bê navendî bê divê Kurd tekez bikin û bêhtir jî tekez bikin ser mafê xwe yê netew û yên siyasî di Sûriyake nenavendî de û Sûriya bibe demokrat ji ber ku demokratiyet ew ê mafên Kurdan gelê Sûrî biparêzê û wên bercewendiyên û mafê Îsraîl û Amerîka û hevalê Amerîka wek Tirkiya wê biparêzî jî ji ber ku ev tê xwestin ev çareseriya yekemîn e ji bo Sûriya bimênê û ev tiştê ku Amerîka dide difikirê ne rast e Erdogan û Barak ji cem xwe dikin ji bo bercewendiyên wa bi Qeter û Siûdiyê re û dewleteke Sinnî Îslamî ava bikin. Li rexê dîtir jî gelek ragihandin rojnamevanê Amerîka nivîsandin û li rexê Kurda gelekî jî teatuf li rexê Kurda digirin û dibêjin divê Kurd mafê xwe bistênin û û ev nakê dihêlê rêveberiya Trump bikeve bin cihê yanî pirsan de û fişar lê dibe û em yanî em hêvî dikin Kongres tiştekî bike ji ber ku Kongres biya Trump kirin got ku em ê sizayên Qeyser em ê rakin ser hikûmeta Şamê em ê derfetekê bidine wana lê ev hikûmet wê di bin muraqebê de bimêne û her şeş heyva em ê meyzên kabê şert û mercê me bi kar anîne na yan na û adê ku şert û merc bi kar neanîbin em ê dîsa sizayên Qeyser em ê deyne ser vê hikûmetê û endamê ne yek jê parastina mafên mirova û ev pêk nanê Ehmed Şerî ya dîtir jî parastina mafên Kurdan û pêkhatiyên Sûriyê wek Elewiya, Dirziya û Filaha ev jî pêk neanîn û van dibîn çilo êrîşî Kurda dikin. Û û ya sisiya pabendî û vegerandin yanî kar ve bibin îtîfaqiya dihê Adarê. Me dît Ehmed Şera li vê jî quliptin û bi kar neanîn, xelkê Efrînê nevegerhan û televîzyona wana û ser sosyal medya ev zimanê necatperestî û yê nehijêkirina Kurda berdewam bû dijî Hesedê dijî Kurda jî û ew nakê bi zihniya Be'es danûstandinê bi Kurda re dikin û bi dengê tifingê ji ber wilo ev tişt bi ser nakeve û me dît ev qas tişt tiştê qewimîn serê Kurda ji çaxakê Sincer ve û Seddam Hisên û Ataturk ve û Xumeynî ve lê miletê Kurd her tim dimênê û miletê Kurd serbilind dimênê û berdewam dike û xebatê dike ji bo Kurd û Kurdistan. Bijî Kurd û Kurdistan.